Navçeya Bagcilar a Stenbolê ye. Careke din berê me li dengê hewara malbateke rojavayî ye ku ew beriya heft sala hatine Stenbolê. Ew xelkê gundê Enhecriyê ne ku dikeve ser bi Efrînê ve. Hêvî Henan Hemdo ya 36 salî deh salên dawîn ên temenê xwe wiha li erdê derbas kirine. Dema li Sûriyê bûye kîstek li pişta wê derketiye û piştî neştergeriyê şelpê lê xistiye. Ango ji navê berjêr felç bûye. Bi vî halî hatiye Tirkiye. Lê li vir jî ziman û derfet nînin ku ew bigihîje derman û dermankirinê. Niha ketiye hewara xêrxwazan. Dixwazim denga min herê alemê tev de. Kî kane min re musaade ke yanî ez ji Xwedê û ji alemê ricayî dikim min re musaade kin. Manê xatirê zarokê min. Ama velerê tiştekî ji min fêhm nakin. Ca min jî zarok hene hemî keçik in. Yanî ez dixwazim pîşa keça xwe re bim, karê malê bikim, herim derva çi lazim keça me bûn ez herim. Bes ema ez nikanim. Yanî ser eydê keça min darêkê kinca bikirin der digirîn û tên malê. Dibêjin çima diya hemî heye diya me tune. Yanî tên digirîn ji derve û tên malê kezeba me dişewitê. Ez nikanim tişkî ji keça xwe re bikim. Zilamê me rûniştî. Pêşî zivistan e û eyam sar e. Ji ber ku mercên wan têr nakin da gaza siruştî vekin, hêvî û maliyên wê carna bi sobeyeke biçûk ya elektrîkê germ dibin. Hêvî û hevjînê wê xwedî pênc keçan in. Du ji wan bûne bûk. Yek biçûk e û ya din jî dest ji dibistanê berdaye û xizmeta dayika xwe dike. Reîsê malê Mihemed jî ji piştê ve fitiq e û ew jî nikare karekî bike. Tenê keçeke wan li tekstîlê kar dike û pereyekî kêm debara malê dike. Walla zehmetê me yanî li biderê em nikarin yanî zor zor em kirê xwe didin. Yanî noka bo elektrîkê em vê dixin em volo nikarin vêxin. Te got min çû zor e fatûra zor e ji me re yanî gî zor e ji me re. Ez jî hatime manî ez îlacê ji pîrakê xwe re bikim. Te got min çû. Yanî îlac bi dest me kevê em tiştî naxwazin. Yanî ne tiştekî bes hewa robê ser xwe bihesbîn yanî elhamdulillah xelos. Di kulîna malê de awêneyê rewşa malbatê eşkere û vekirî ye. Yek nîşane jî ne kêm e da ku ew malbat duçarî hêjarî û bêderfetiyeke çawa bûye. Mektebê jî pere dixwazin. Ji me re me pere tune. Ez dixwazim diya min bimeşe pîşa me, em herin ser îdê. Ez dixwazim diya min bimeşe ama nimeşe. Hêvî Henan dixwaze banga xwe bigihîne xêrxwaz û kesên xwedî derfet, da ku bi saya alîkariya wan bigihîje derman û tedawî û di dawiyê de jî meş û gera xwe ya berê. Mercên aborî yên Tirkiye her ku diçe rewşa hemû nişteciyan xirabtir dike. Lê koçber û penaberên ku xwe spartine vir çendîn qat bêhtir hêjarî, astengî û bêçaretiyê bi xwe re kaş dikin. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.